مەهاکێ پشتی وەشانە راپۆرتە ساڵانەیە تایبەت بە ئازادیە ئۆلان وەزارەتە دەرڤە شانازیە بە کاریگەریە وێ دکا. Ez bawer dikim karîgeriyekî mezin û berfireh bû û taybetmendiyên her welatekî diyar kirin. Ez bi karîgeriya wê kevxweş bûm. Bi dan û standina serhatî kirin û kiryarên bi dû re hatîn. Erê divê çi bêkirin ji bo qeyîmkirin û parastina azadiya bawerên olî bi taybet li çend welatên Rojhilata Navîn ku hinek kêmaniyên olî weka kafir tên naskirin? Well, we're hosting a ministerial. Em ê civîneka wezîrên derve li Washington rêk bêxîn li ser azadiya ûlan û em ê welatên Rojhilata Navîn bangî civînê bikîn. Ji wan a bixwazîn sûza bidin azadiya tûlan li welatên xwe misûger bikin û ji wan a bixwazîn diyalogê û dan û standinan li welatên xwe pêk bînin ji bo parastin û mafê azadiya ûlan. Tangavkirina azadiya bawerên olî li gelek welatan dibe. Gelek caran ji ber cudahiyên siyasî lê xirabtirîn rengê pêşêliya azadiya olan bi hatina Daeş bû li Iraqê û Sûriya û karên vê komala radîkala İslamî geheşt astê tawana genosaydê. Balyozê taybetê azadiya olan ya nifneteweyî li Wezareta Derveya Emerîkî Sam Brownback gote dengê Amerîka parastina wan erkê me ye. That's our mission. Ew erkê me ye. Azadiyên olî ji her kesî rane û li jêr her dest û darekê hey û rolê hikûmetê ne destnîşankirina başî û xirabiya baweriya ye. Eger tu kêmanî bî êzidiyan Kristyan bî li Iraqê te mafê azadiya bawerê heye. Ew mafekê kesî ye. Cînûsayî li dijî êzidî û Kristiyana li Iraqê pêk hat û dema ku rewşa Iraqê bi nemana Daişê re baş dibe mixabin ewlehiya civakên olî nevegeriyaye û nikarin vegerin û bi azadî bawerên xwe cêbicê bikin. Erê çima heta niha rêberên girtiyên Daeş di zîndanên Amerîka û Iraqê de nahêne dadgehkirin? Eger cînûsayîd hat ragihandin divêt erd bihejit. Ev ca ev dosya heta bigihin demek dirêj jê ra divêt. Lê divêt ew pêş de herit û dadwerî cih bigirît. Ragihandina cînûsayîd tişteke lê pêdiviye bi dûr re edalet cih bigire ji aliyê civaka nêfnetewî ve û helbet bi piştevanî û paldana Amerîka. Sam Brownback balyozê taybetê nû hatî damezrandin li Wezareta Derve ji bo çavdêriya azadiya olan li cîhanê dibêje, ofîsa ew bi rêve dibe karî dike ji bo ku berpirsên wê genosaydê bên dadgehkirin. Gelo divê çi bêkirin heta ew bibe rastî? Ez bawer dikim her bi berdewamiya paldanê ye û berrevanî û komkirina belgeyan û amadekirina dosyayekê divêt ew dosya amade bit li dijî kesayetiyên taybet. Ew kesayetiyên fermana cînûsayîdê dayîn ku qomandar bûn. Lê vê pirsê pêdivî demek dirêj heye heta encam bigirît. Karbidestê Wezareta Derve gote beşê Kurdiyê dengê Amerîka konferansê li dawiya meha bêtin li Washington dê hikûmet û rêberên olî li tevaya welatên ku xwediyên bawerên olî rastî astengan dibin han bide heta ku bi rastî naverokê destûrên welatên xwe cêbicê bikin û berrevaniyê ji azadiyên olî bikin.